Li gelî û newalên Roboskê bêdengiya şevê bi dengê bombeyan têk çû. Bir Yavuz devam edin. Di demjimêr 21 û 20 ê şeva 28 ê Kanûnê de çar balafirên şer mirin bi ser welatiyan de barandin. Serê sibeha wê şevê bav ji qudûm ketin. Dayik bi girî û nalîn. Di dehemîn salvegera komkujiya Roboskê de êşa malbatan hê jî wek xwe ye. Ji ber hemû dozên heta niha derbarê wê komkujiyê de li dadgehên navdewletî û Tirkiyê hatine vekirin, bê encam mane. 10 salê me semere bêrîn ne faîlîk derê xistin ne tiştik ji me yê xistin destê me. Em mexdîrîn em kezebo me şawitî em peritîn dayikê me nîvî jê qelbê xwe mirin ji vê qeherê de ji vê kulê de. Ez çend sal e min li benda edaletê ne çi edalet nîne. Çi tişt bi me de nakevit. Çi edalet nîne Tirkiye de. Biçikên me hemî biçik bîn zarok bîn bi cil û libasa me biçikê xwe nas kirin. Ne 10 sal biçin, 10,000 sal jî biçin em ji bîr nakin. Piştî van laxine, van öğrenciyane, van qe kesik topu tayar bise ser öğrenciya. Honga me hêlekî ne, me bi qetliamekî ne, me Kurda qelê bîn. Herî dawî hevdeyê Gulana 2018 Dadgeha Mafên Mirov a Ewropayê bi hinceta ku parêzeran belgeyên pêwîst di dema xwe ya 15 rojan de amade nekirine, dosyaya doza komkujiya Roboskê red kir. Redkirina dozê hê jî di navbera HDP û Baroya Şirnexê de aloziyeke û her du alî hevdu bi xemsariya di dozê de tohmetbar dikin. Hevserokê Rêxistina Stenbolê ya HDP Ferhat Encu ku di bûyerê de 28 kes ji malbata xwe ji dest dane, Baroya Şirnexê tohmetbar dike. Me dosyê xwe teslîmî Baroya Şirnex kiribû. Me gotibû hûn ê di hêla şopandinê de hûn ê bişopînin. Hûn ê gorey wê bersiv bidin, hûn ê gorey wê tev bigerin. Lê mixabin ev pêk nehat, hin xemsariyekî çêbû. Lê serokê wê demê yê Baroya Şirnexê Nûşîrevan Elçî li ser van gotinên Ferhat Encu ji Rûdawê re got, wan tu xemsariyek di dozê de nekirine û Komîsyona Hiqûqê ya HDP'ê tohmetbar kir. Sûcdar ji xwe nînin lê sûcdarek hebe Hukuknasê Komisyona HDP ne. Çingo eva ev iş dimeşandı. Yani bibine ez vê re jî hazim bila bêne em seminer sempozyum kê ser vê bikîne. Şeva 28 Kanûna 2011 li gundên Bêcih û Roboskê yên Qilebana ser bi parêzgeha Şirnexê ya Bakurê Kurdistanê 19 jê zarok, 34 welatiyên sivîl ku debara xwe bi bazirganiya li ser sînor dikirin, di dema vegerê de li devera Heftanînê ya Başûrê Kurdistanê ji aliyê balafirên şerên artêşa Tirkiyê ve bi kom hatin kuştin. Di demekê de ku hêzên ewlekariyê ji bazirganiya sînor agahdar bûn. Lê heta niha jî derbarê wê komkujiyê de ti berpirsên Tirkiyê nehatine darizandin û cezakirin. Ferdî Sak, Rûdaw. Ya ilahi, ya gafuru, ya halim.